فتویا پیرê me xanda. Îşev civanê me ye, bêjin keçê bila bê, li nav baxçe rê heye, ku em vexwin şerabê. Em ê rûnin li banî, mase li jûr me danî, da ku nebit xuyanî, şêrîn û mahîtabê. Perdê ji ser xwe bavê, guh dêre saz û avê, awir da dil ji çavê, xwedîn û malxerabê. Dilber ku hate ba me, nazdar û meşxera me, wê bi destê xwe da me, şîra ji nav lebabê. Meyger meya giran da, awir vedan û yan da, fetwa pîrê me xanda, ji zirne û ribabê. Şêrînkenê giha min, wê zû devê xwe da min, mîr û padîşeha min, şêrînê wek xuşabê. Cam û qedeh li hev dan, sed maçe min ji dev dan, sîng û memik me tev dan, bîn ji misk û gulabê. Ez dîn kirim bê dînê, serxweş kirim bi dînê, bi şîşikên evînê, dil kiriye wek kebabê.